Min bibîne wekû ez te dibînim. Demhat Dêrikî. Xanim Xanim bedew balkêşa hestên xelkê. Li wê qada pir dengê ku peyvan tu dixwarî û aşopa li pey aşopa xaniyên xwe li ser bejna te ava dikirin min tu dîtî. Aha li wê dîtinê. Aha li wê dîtinê ez û dilê xwe bûne tenûr û tu bûyî agirê wê hil bûyî giyan şewat bûyî xanim. Hingê û dema dil ji min koç kirî li bajarê te niştecih bûyî, min dixwest bibim dem û rawestim da ku tu li wir be û wî dilî nas bike. Min dixwest, min dixwest bibim dilopê baranê ku pirça te şil dikir û rûkê te di nava şîlatiya xwe de narîn narîn dialîst. Min dixwest, min dixwest ew kenê te yê ku tiştfiroş geş dikirin bizîvire, ez bidîtane. Û ew çavên kevokî agirê xwe di nava min de bixwendane û fêrî evîna xwe kiribane. Mixabin. Mixabin, mixabin dem bêbext bû. Çav derdor xayîn bûn. Pirdengî dadgeha wê dîtinê bû xanim. Erê xanim ew destpêk bû dawî di vê ferhengê de nebû. Xewn li ser xewnê dibûn çiya, kovan pir dibûn dirêj dibûn kul û keser dibûn ewr û dibariyan. Ev hemû navê wê dîtinê bûn xanim. Ma tu pê dizanê xanim. Îdî dîwarê hewşa me jî bûne wêneyên te. Şevên min jî bi bejna te tên girêdan, hêviyên min jî xwe bi biskên te ve girêdane. Ma çi biba? Ma çi biba wekû ez te dibînim tu min bibînî û li ser singa min bi wan tiliyên nazik navê xwe xêz bike xanim. Were. Were min jî bibîne wekû ez te dibînim xanim, xanim, xanima min.